Bi rêya Skypeê ji Kobanê Semîra Mihemed berdevka Mala Jin a Kantona Firatê beşdarî bultena me dibe. Birêz Semîra dema we baş be ji xwe çalakiyên ji bo bîranîna komkujiya Parîsa yekemîn dest pê kirine. Weke Kantona Firat taybet hûn ê çi çalakiyan ji bo bîranîna van şehîdan li dar bixin? Dem baş ji bo we û malê we. Serî de ji bona komkujiya Parîsê û hersên hevalên şehîd di saya wan de şehîdên Hereketa Azadiya Kurdistan, şehîdên Hereketa Azadiya Jin em bîr tînin û bejna xwe bi rêzdarî tewînin. Berî em derbasî rêjeyên çalakiyên xwe bibin, em dixwazin hinekî ser kesayetên van hevalan jî em bîr bînin û nîqaşê me jî bona wan ku hebe. Di wê çalakî de û wê komkujiyê de ê ku li Parîsê hatî kirin, hersên hevalên me ku şehîd ketin, 2013 nehê mehe kanûnê de diyan ji bona me rojekî reş, ji bona me rojekî tarî, ji bona dewleta Tirk rêceyekî ji muamaretê zêde bû, bûne astan yekemîn destê xwe avîtin qirêcê. Ji bona wê ew roja ku merî bîr tine, merî va hevalê xwe bîr tine û merî lêkolînek dike û merî nirxandinek dike, tehlîlekî derbarê van hevalan de Dige astekî herî cemaliyet, xweşikbûn, naskirin, xaseten şexsê hevala Sakîne Cansîz de Sara wek qadekî alî siyasî, alî civakî, alî seqafî yanî ev hevala hemû xweşikbûna vî welatî di hundirê xwe de kom kiribû û bi vê xweşikbûnê xwe Ev ya beşdarê hemû qadên Belê, birêz Semîra bi nerîna we armanca vê komkujiyê çi bû di asta yekemîn de? Armanca vê komkujiyê me got jî dewleta Tirk ewa rêceyên xwe yê herî qirêj ne baş di muameratan de pêk anî. Ev e li hemberî rêvebirîn azadiya Kurdistan rêveberiyên jin ewa xwastin tinebûna we çêbikin. Ew rêveberiya ku di hemû qadan de xebat dikir, kar dikir, xwe derba di ewê jin de di di naskirina jin de kûr dikir, tehlîl dikir, dibûn terhekî di hem di hindira civakê Kurdistanê de, hem di Rojhilata Navîn de, hem di derva de civakê Xerbî de va hevalana hemû milan de kar û xebatê xwe kirin. Ji bo nevê dewleta Tirk naxwaze Yek ji van rêvebirên Hereketna Azadiya Jin ku karin gavê xwe bavêjin. Ewela ji bona wan asteng bû, ji bona wan kêlem bû, ji bona wana tiştekî terhekî mudad bû, ji bona vê qebûl nedikirin. Ji bona vê ewna tim xwestin ev hevalana rêvebirên têkoşînê Azadiya Hereketa Jin hedef bigirin. Çi li hundir, çi li derve Her tim ve karê xwe bi qirêj wana kirine. Lê di şexsê vê hevalê de Sirê ku merê tarîxa Hereketa Azadiya Kurdistan merê berçav tîne û tarîxa Hereketa Azadiya Jin ku merê berçav tîne, merê gelekî tiştê vê xweşik dibîne. Yanî însanek, şehîdek, tekoşerek her dim lûkilînê wê, her dim naskirin, her dim digihîşte muadelakî Ku dikare wê hemû qadên jiyanî de ew hevala kar bike. Yanî Belê, birêz Semîra piştî wê komkujiyê hûn sekna jin taybet çawa dinirxînin? Zaten şexs sekna jin di di hundirê Rojavayê Kurdistan bine, em hundirê Rojhelatê Kurdistan jî te bine şekl am cîhanê jî te bine re. Astê ku jin girtî hevala Sakîne û her du hevalê xwe dîn bûne irsekî fikrî, seqafî, berxwedanwarî, bûne irsekî ku jin kanibû li ser wê rêgezê xwe xurtir bikin, karê xwe xurtir bikin, bigine tiştê hane pêwîst yê gerek ji bona xebata jin va hevalê jin gavê xwe bitin. Hemû qadan de cî xwe girtin. Di hemû Cîhanê pêwîstê geregê jinê bi bi lez, bi kûrbûn, bi naskirin, bi gihandina stratejiyeke stratejiyeteke rast, bi bernamejekî durre ev hevalê jin xebat kirin. Ev hevalê jin ji qadê eskerî binê gav hatin avêtin, qadê perwerdeyê vî rengî, qadê civakê vî rengî, qadê fikirî vî rengî heta qada diplomasî de meşruiyeta Hereketa Azadiya Kurdistan ya jin ku derxin derve hevalan xebat kir, kar kir. Ji bo neve sekna hevalan, sekna jin taybet di hundirê Rojava de û di hemû Kurdistanê de seknekî bi pîroz bû. Û ew hevalana ji bona wan hevalê me bûne hîmekên esasî, hîmên ku kanibûn rastî li ser wana xebatê kûr bikin û bernamejê xwe jî deynin. Belê, di yazdemîn salvegera şehadeta hersî şoreşger yan jî pêşengên jin weke Kantona Firat hûn ê çi kar û xebatan bikin? Em ser asta Firatê civînê me, semîner me dest pê kirê eslen li Beldan, li Newahyan him semîner bê çêkirin, him sînefîzyon bê wê hebe ser jiyana van hevalan, ser xebata van hevalan, ser tarîxê van hevalan çiqasa kar kirine, çiqasa tesîrê xwe dane, çiqasa pêşengên Ji bona Hereketê Azadiyê ku pêşengtî kirine ev di civînê me de derketin û teb'an pê vê re em ê di nehê mehê de zaten meşê me hene, car dîn civîn hene ve ser astê Furatê de hertim meş, civîn, sînefîzyon bo naskirina tarîxa van hevalê me. Belê gelek spas Semîra Mihemed berdevka Mala Jin a Kantona Firatê ji bajarê Kobanê hûn beşdarî bultena me bûn. Gelek spas ji bo beşdariya we. Baş.